Kurdiya têdî bûye marqe eva ya heftemîn e tê lidarxistin. Sempozyûma îsal weke ku te jî got li ser navê yekem nivîskarê Mewlûda Kurdî Melayê Bateyî tê lidarxistin. Ji 20 zanîngehên şeş welatan akademîsyenên Kurd û biyanî Melayê Bateyî niqaş bikin bo du rojan. Du mêvanê gelek hêja li gel me nin. Profesor Doktor Zahîr Ertekîn yek ji axivêrê vî sempozyûmê. Mamoste spas bo vî derfetê. Melayê Bateyî 200 sal in mewlûdek ji me re hiştiye. Kurdê xwende nexwende, yê zane binivîse nizane binivîse. Dema mewlûda kurdî li guhê wî dikeve dibêje aha mewlûda Melayê Bateyî. Çi mîrasek hiştiye, çi bandora mewlûda Melayê Bateyî li ser çand û civaka kurdî heye? Belê wek te jî got 200 sal di nava miletê kurd de ev mewlûd tê xwendin. Di şîn û şahiya de, di dawetan de, di merasîmên cûr bi cûr de ev mewlûd tête xwendin. Ew kesên ku nexwenda bin jî wextê ku ev wek te got deng guhê wan dikeve dizanin ku ev mewlûd ya Bateyî ye. Yan her wekî ku Melayê Bateyî xwendin nîşanê hemû însan e, hemû însanên ku nexwende bin jî, cahil bin jî nîşanê wan daye. Tesîreke gelek zêde li ser milet kiriye. Bêguman di aştiyan de, em bêjin di şer û pevçûnan de, piştî ku şer û pevçûn diqedin de wek karekî aştiyane ev mewlûd dihatin xwendin û ji xeynî wê jî Melayê Bateyî bi vê nusxeya xwe ku pir zêde berbelav bûye li nav miletê Kurd wek metnekî edebî û metnekî dînî û ji hezkirina pêxember pêk tê. Piştî wî jî yê ku ketine bin bandora wî bêguman wana jî xwestine weke wî mewlûdê binivîsin. Geleka ji wan jî nivîsandiye lê tesîra wana bi qasî ya Melayê Bateyî berfireh nebûye. Baş e. Ya sereke Melayê Bateyê lê ji bilî wî belkî nêzîkî sed mewlûdên Kurdî hene. Beşek jê Zazakî, beşek Kurmancî. Çend jê Zazakî çend yê Kurmancî ne. Ew li ku ne çima ew nayên xwendin û nayên zanîn? Belê bi rastî hem xwendina mewlûdê bi giştî di nav miletê me kêm bûye û hem jî wan mewlûdên ku tu behs dikî nêzîkî 10 hebê wan yê Zazakî ne, 35 çilê wan Soranî ne û yê mayîn jî dora 70 80 hebê wan jî bi Kurmancî hatine nivîsandin. Hinek jî wergerên yanî Sivikkirin ya jî em bêjin kurmanciya îro rojane ya Melayê Bateyî ne, hinek jî nazîreya wî ne, hinek jî bi mebestên cûr bi cûr hatine nivîsandin lê asta ziman û asta edebiyata wana bi qasî ya Melayê Bateyî bandor li ser milet nekiriye. Baş e, ji wêjeya klasîk ya kurdî ku Melayê Bateyî tu derbixî yê çi bimîne yan jî Melayê Bateyî çi li wêjeya kurdî zêde kir? Bi rastî belê mewlûda yekem ya kurdî ya wî ye û piştî wî bi nêzîkî sed mewlûdên kurdî hatine nivîsandin. Ji xeynî wî jî dîwaneke wî heye ku dîwana wî zêdetir ji eşqa Xweda û minacat û naetan pêk tê. Bi wan naetana Melayê Bateyî wek şairê pêxember tê naskirin, hatiye naskirin. Eger ku em ji edebiyata kurdî derxin ew ê bi stûneke mezin hilweşî ez texmîn dikim. Gelek gelekî spas.